Enter Nasan endamê xwecehiya Encûmena Kobanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd ji Urfayê bi gelmeya ser hêla telîfonê. Dem baş e kak Enter. Dem baş dûara jî. Kak Enter win bi cêgirê Serokê Perlemana Elmanya re civiyan. Tu ji me re behsa vê civînê bikê. Wala em bi êvar baş ji we re û ji temaşandanê Zeberotî re. Êvar baştir. Em rûniştin bi cîgerê Perlemanê Almanya re. Me ji wan xwest daxwaziya siyasî ji bo Kobanê di nêv dewletê netewî de Almanya biherike ku Kobanî nekeve destê DAIŞ. Yanî em ne bi hacî, em miletê Kurd me got em ne bi hacî hatine, em bi hacî qirarek, biryarek siyasî ne ji bo Kobanî nekeve destê DAIŞ ku mezabih û xerabî bîtir li Kobanê nebe. Belê. Yanî. Ew jî ew jî halê xwe de soz da me ku berdî du rojan em ê herin Almanya, ez ê behs bikim vaye di berliman Almanî de û ez ê Daxwaziyê we bigihînim berliman Almanî. Belê. Yanî kak Anter, win çûn li gel wî yan jî dîtina we wisa hat, çima hûn neçûn cem hindeke dî ji bo wê daxwazê win bigihînin? Na, ew ew hatibû xwestibû ku bi Encumana Niştimanî Kurdî Kobanê re rûne. Yanî ew xwestibû. Belê. Û berî me jî bi ew re rûniştibû bi Fealiyat Mujtema Medenî ya rûniştibû bi wan re behsê tiştê însanî kiribû, me re jî behsê siyasî kir. Got win çi dixwazin ji me û win win ji Sûriya pêşvero were win çi dixwazin? Me got em dixwazin ji wa biryarek siyasî ji bo miletê Kurd û taybet ser Kobanê ku Kobanî nekeve destê DAIŞ. Belê. Û eya didiya me got em dixwazin got win Sûriya çi dixwazin Sûriya pêşverû win çi dixwazin? Win dixwazin hikûmetek Kurdî hebe? Me got na em dixwazin Sûriya Federalî, teedudî, demokratî, heqê her kesî, mafê her kesî Sûriyê tê de hebe. Kak Anter, ser rewşa Kobanê ji ber çi we daxwazek yanî ji aliyê leşkerî ve we nekir? Yan we behsa vê yekê nekir? Na, behsa leşkerî me nekir, behsa siyasî me re kir. Berê me re ji me re got ê min ez ê ji we re bikim bo re rûnim ez ê behsê siyasî ji we re bare bikim. Belê ser rewşa ser rewşa xelkê koçber bûyî Bakurê Kurdistanê we behsa vê yekê kir bo alîkariya wan? Me erê me me kir va jî me kir me got ji te xelkê zêdeyî 3-4000 însan koçber bûye û hatiye Tirkiye em dixwazin hikûmetek wek Almanya di Ewropa de di Îtihada Ewropî de Di Umma Mutehîde de hûn rola xwe bilîzin, hûn bîtir kanin dewrê xwe rola xwe bilîzin ji ser miletê Kurd. Divê hûn weha cem hebe, hûn bi her hawî bi siyasîyan û tiştê însanî, bi tiştê siyasî hûn kêlekê me bin. Ew jî soz da me ku ez em ê paş dikanin em ê kêlekê we bisekin. Belê. Wek Encûmena Xwecehî Kaka Anter Welwê derê çi kir ji bo koçberan? Wala ê dest me hatî me me tiştek taqîb nekir. Hinek tiştê îxasî ê ku ji me re hatin me bela kirin li ser koçberan. Ê ku hinek ku me hinek bi cî kirin, me hinek betanîne û sfincin û hinek xarin ê tiştê ku ketî dest me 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 li canê xwe çê kiribûn me li xelkê belav kirin. Û niha jî yanî ev serî koçberan hinek çûne gundan e, ber merî xwe li wir hene, çûne gundan e, hinek li bajêr in, hinek ketine zax. Bes ê tewre ew ê tewre yanî ê ê ê xeter hinek koçberê me niha mane heta niha li ser sînor in. Zêdeyî 20,000 însan li ser sînor in, mabêna sînorê em dibên têlan yanî şirît şirît hene. Planê we hene ji bo van kesan jî kak Enter? Û bê av in. Kak Enter planê we hene ji bo va kesan jî? Çawa? Planê we yanî gavên we hûn dixwazin tiştekî ji bo van jî bikin? Di bernama we de heye? Wala me îro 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 hinek munezemat hebûn xwarin anîbûn me şandekî me ê encûmanê me bara şand çûn li wê nan û xwarin bela kirin. Me got sibê jî hevalê me ê ê encûmanê ê îtîlafê de vê werin em ê derkevin wêrê em ê ji wan re dîsa mî xwarinê û xwarinê û avê em ê ji wan re bibin. Belê zor spas kak Anter Nasan endamê xwecehiya Encûmena Kobanê ya bi ser Encûmena Niştimaniya Kurdî li.